evîn û daxwaz. Divê em tu carî hezkirin û xema xwe ya ji bo bebewaran winda nekin. Ev prensîp di nameya Îbraniyên de ji beşekî dijwar hatiye girtin û dema em rastî bi çekê peyvê tên, goravkirina wê zehmet e. Yek ji wan tiştên ku divê em bikin ev e ku em li paş xwe vegerin û li wê wêneyê mezin binerin da ku em bikarin wate û manaya rast ya lêkerê zelal bikin û fem bikin. Me dît ku ew behsa qencî, sebir, hezkirin û xema nebaweran dike. Lê gava ku hûn li çarçovê dinerin em dibînin ku ew pêşî li bawermendan dike, ew bi bawermendan re dipeyive. Ew ji me re vedibêje ga divê em çawa jiyana xwe bijîn. Ev beş bi vê yekê diqede ku em tu carî eleqiya xwe bi kesên ku Mesîh nas nakin winda nekin. Werin em rastrast hînkerîna bixwînin. Em van peyvan ji ayeta şarda dixwînin, li pey aşîtî û pîroziyên herin. Heyî ku tu kes bi Xwedan rehetiyê nabîne. Û em dibînin ku ew jî bawermendan re pêşî bextewariyê dipeyive ji ber ku ew li ser yekîtî, aştî û pîroziyê jî diaxive. Û ev îfadeyên pir berfireh ên ku armancên jiyana me ya bawermendan. Helbet em dizanin ku mebesta wî ne ew e ku peyrewên aştî û pîroziyê me ber bi bihûştê ve bibin, ji ber ku ev dê li dijî gotinên Xwedê yên mayî be. Û bêguman Pawlos eşkere kir û Îsa bi xwe jî eşkere kir ku em bi keremê bi baweriyê xilas dibin, ne ji xwe, lê diyariya Xwedê. Lê em bi Mesîh Îsa ji bo kirînên qenc hatine afirandin û beşek ji karên qenc ew e ku li aştî û pîroziyê bigirin û em berdewam dikin binêrin ku tu kes ji kerema Xwedê bêhêvî nebe. Da ku eslê diziyê dernekeve û bibe sedema tevhevleyê û gelek kes ji zirarê nebînin. Wataya bêhevîbûna ji kerema Xwedê çi ye? Em dikarin wê pirtûk bi pirtûk belav bikin. Dema ku em gotina kesek ji kerema Xwedê kêm dibe dixwînin, em tê bîra me ku Pawlos di nameya xwe ya ji Tîtos re beşa diduwan de çi nivîsî. Dema ku ez behsa kerema Xwedê dikim, ew behsa kerema xilasiyê dike. Lê li vir ew ne ji kerema xilasiyê lê ji kerema ku me wekî bawermend hîn dike dibêje û ew vê yekê dibêje, Çimkî dengê dilsoziya Xwedê ji hemû mirovan re eşkere bû. A Xwedê wisa ji dinyayê hez kir ku kurê xwe yê yekte da. Xwedê kurê xwe yê ku ji bo dinyayê mir şand. Lê gava ku hûn Xwedê bi Mesîh û kerema wî nas dikin, ev kereme hîn dike. Û ev ê ya ku Pawlos got, me hîn dike ku em wekî bawermendan bêexlaqiyê înkar bikin, wekî bawermendan xwestekên dinyayê înkar bikin û di cîhana heyî de bi serhişkî, rast û xwedayî bijin. Bêguman ew li vir wekî bawermend bi ma re diaxive. Rehma Xwedê me hîn dike. Û dema ku em vê yekê bi ya ku li vir di nameya ji Îbranînîn re hatiye nivîsandin re bidin ber hev, dema ku tê gotin ku bila tu kes ji kerema Xwedê bihêvî nebe, wetaya peyvan ev e ku em ji kerema Xwedê xemgîn bibin gava ku em nehêlin kerem hînî me bike ku em jiyanek pîroz bijin. Kerema Xwedê me xilas dike. Kerema Xwedê me hîn dike. Mebesta Pawlos ev e ku gava got, Ez ji we lava dikim bi dilovaniya Xwedê ku hûn laşên xwe bidin Xwedê, ji ber ku ew behsa kerema Xwedê, dilovaniya Xwedê dikir. Yê ku em rizgar kirin. Werin em berdewam bikin û li ser çarçovayek mezin a wetaya mezinbûna Xwedê bifikirin ku em sûreta wî nîşan didin û ku em ji cîhanê re û ji nabeweran ne mînak in û ev dergehek e ji peyva Xwedê di Mizgîniya Yuhenne de. Û gava em van hemûan li hev dixin ji ber ku ji Yuhenne 13 heta 17 em. Çêrokek dibînin ku hûrguliyên wê xebateke ku bi rengek ecîb nîşan dide ku Îsa bi 12 şagirtên xwe re li jorêya jorîn bû. Bi rastî gava ku wî ew gotinên ku em ê bixwînin gotin, Cihûda jî ji hêbûyerê dûr ket. Îsa ji van mêr û şervanan re got, Di nav wan de kî wê di padşahiyan de herî mezin be? Û wî ji wan re got, Ez emrek nû didim we ku hûn ji hevdu hez bikin. Çawa ku min ji we hez kir, wan jî ji hevdu hez nekir, li wira divê hûn ji hevdu hez bikin. Îsa tenê lingên wan şuşt, tevî ku Xwedanê wan ji wan re gotibû ku eger hûn ji hevdu hez bikin, divê hûn ji hevdu re xizmetê bikin. Lê eger hûn ji hevdu hez bikin, çawa ku min ji we hez kir, her kes dizane ku hûn şagirtên min in. Eger hezkirina we ji hev re hebe û peyva hemû tê wetaya tevahiya dinyayê, yên ku bi wan re ne û bi me re ne, yên ku bawermend in. Mirov wê çawa zanibin ku em şagirtên rastî in, Îsa Mesîh in? Ger em ji hev hez bikin, evîna me çi ye? Piştî wê ew ji Jenaglê derketin û berê wê xwe di baxçeyê Cesemanî li ser rêya Geliyê Kidronê. Îsa ji wan re hewcedariyek girîng şirov kir û wî ev gotin got, Ez rêz im û belkî gava ku ew got, ew pêşwar bû, li ser rezeke di rê de bû û hûn Çêkilên ser wan in. Yê ku bi min re dimîne û ez bi wî re gelek ber dide. Çimkî bêyî min hûn nikarin tiştekî bikin. Û eger em xwendina vê beşê diqedînin, em dibînin ku wî bi vê hevokê qedandiye. Çawa ku li oda jorîn gotiye, bi vê yekê bavê min Tê rûmetkirin ku hûn pir fêkî bidin da ku hûn bibin şagirtên min. Wî li ser banê çi got? Bi vê yekê her kes wê bizanê ku hûn şagirtên min in eger hûn ji hev hez bikin. Li vir analojiyek ji bo ronîkirina heman xalê tê bikar anîn. Bi vê yekê bavê min tê birûmetkirin ku hûn gelek fêkî bidin. Çawa ku min ji we hez kir, ku hûn ji hev bêtir hez bikin û gava hûn vê bikin, hûn ê bibînin şagirtên min. Vaye nîşanî dinyayê bidin ku hûn şagirtên min in. Fêkî çi ye? Û Îsa piştrast dike ku ew li ser hezkirinê dipeyive, dema ku di ayetên jêrîn de dibêje, Çawa ku bav ji min hez kir, ez ê jî ji we hez dikim. Eger hûn emrê min bin ci, hûn ê di hezkirina min de bimînin. Çawa ku hûn emrên bavê min digirin û di hezkirina wî de dimînin. Îcar ew vegeriya û dizanîbû ku ev fêkî çi ye û gotinên wî yên berê piştrast kir. Di Romayîna re 13 ayetên neh û deh de Pawlos rave dike û alîkariya me dike ku em fehm bikin ku hûn zînayê nekin, hûn nekujin, hûn diziyê nekin, hûn şahidiya derewîn nekin, hûn nexwazîn û heye emrek din hebe, ew di vê peyvê de têne kom kirin. Çawa ku Îsa got ji cîranê xwe hez bike wek xwe, ne xerabiyê li cîranê xwe bike, çimkî hezkirin pêkanîna şerîetê ye. Yanî eger em ji hev hez bikin, em ê di îradiya Xwedê de bin. Hûn jî bibin daxwaza Xwedê. Ne bi tevahî ji ber ku ev yek wê biqewîme. Dema ku em bi Mesîh re bin, lê gava ku em bêtir û bêtir ji hev hez bikin, em ê nîşanî dinyayê bidin ku em şagirtên Mesîh in. Ew gelek caran di geliyê Kidronê de dimeşiyan û di rê de dibe ku li baxçeyê Gêtîsmaniyê de Îsa dest bi duakirinê kir. Ev gelek caran berî ku ew bikeve nav bexşê de ku dua bike. Wî got, Û ez ne tenê ji bo xatirê van ku ew 11 şagirtên ku li pey min tên dipirsim, lê ji bo yên ku bi gotinên xwe bawerî bi min tînin jî. Me bi saya şandiyan ku peymana mezin temam kirin bawerî qebûl kir. Û Îsa ji bo me hemûan dua dike, da ku hemû bibin yek. Çawa ku hûn bi min re ne û ez bi we re me. Ya ku Îsa dibêje ev e ku hezkirin yekîtî û yekîtiyê diafirîne da ku ew jî bibin yek di navbera me de ji ber ku dinya bawer dike û li vir jînengariya bêbaweran de çarçovê û şîrovekirina ayetên ku di nameya Îbraniyên de hatine tê da ku dinya bawer bike ku tu ez şandime vir. Û gava ku em vegerin ser tiştên ku nivîskarê nameya ji Îbraniyên re got, li ber ronahiya tiştên ku Îsa got, wî hîna ji dixwend û hînî şagirtên xwe kir. Em di destên xwe de wateya hevokê dibînin li pey aştiyê bi hemû û pîroz. Ji ber ku evîn pîroziye çêdike û bi vî rengî em şiroveyek pir xweş a hevoka pir kurt a ku di nameya ji Îbraniyên re derbas bûye dibînin. Lê ev dibe sedema xema nebaweran ku em îro di prensîpa xwe de dibînin, ew dibêje nebe ku kesek mîna Îsaw zînakar û bêrûmet be. Dema ku ew behsa Îsaw dike, ew bînin bîra xwe ku mirovên ku ev name ji wan re hatiye nivîsandin, Îbranî ji bo Cihûyan hatine nivîsandin. Pîraniya wan bawermend bûn. Tevî ku hinek ji wan di baweriya wî de têkoşîn kirin, lê ew çîroka Aqûb û Îsaw fêm bikin. Loma jî dibêje, yê ku mafê xwe yê zayînê bi yek xwarînê difiroşê. Çimkî hûn dizanin ku piştî vê yekê jî dema ku wî xwest ku mîrasê pîroziyê bistîne, wî red kir, çimkî wî ji hê tobekirinê nedît, her çend bi hêstiran lê digeriya. Nivîskarê namaya ji Îbraniyên re dibêje, Meraqa min bi kesên xwedî mîraz e, kesên ku beşik ji gelê Xwedê yê bijartî wek milet in. Di wê demê de Aqûb û Îsaw xwişkên hev bûn, lê wî biryar da ku ji daxwaza Xwedê dûr bikefe. Her çend dibe ku ew sinet bû, çawa ku Xudan da vê beşê de dibêje. Hûn bijartiyên Xwedê ne, lê ev nayê wê wetayê ku dilê we sinet bûye. Hay ji xwe hebin ku dilê we neyê sinetkirin û dîrok ji me re dibêje ku Îsaw di dilê xwe de ne sinet bûye. Xilasbûn hişyarekî hêzdar e ê ku ji Îbraniyên re nivîsand. Gah em prensîpa xwe dubare bikin, bila em tu carî xem û xema xwe ji nebaweran winda nekin û ez difikirim ku ev ji hemî nîvesanrên pîroz diyar e, heta kesên mîna Îsaw. Em qet elaqiya xwe winda nekin. Îsa wiha got û nivîskarê nameyê ji Îbraniyên re Got. Lê pirsik heye ku em hewce ne ku em bersîvê bidin. Em çawa zanên gava ku divê em bi tevahî ji nebaweran re veqetîn? Bersîva sadî ev e, ya pêşîn, gereke em her tiştî bikin ku em bi dilşewitî tevî wan xeber din. Û Pawlos vê yekê di Tîmotayos du beşa du de pir zelal dide kêfşê. Xwezî ew poşman bibin lê di Qonaxek diyarikî ra da divê em xwe ji wan veqetînin û em dikarin di yek hevokê da kurt bikin, gava ku ew di nav dêra Xwedê da dibin sedema perçebûn û fesadiyê. Em vê yekê di namaya Pawlos a ji Tîtos ra dibînin ji bo ku wan bi ser bixin, çi ji destê wê tê bikin, beyî ku ti kes dêra Xwedê xera bike. Û ev e ku Pawlos li vir di vê beşê de pir eşkere got, Gelek serhildir ên derwan dikin û hêşe diaxipin nemaz yên sînehtbûyî yên ku divê dema wan bigirtin ji ber ku ew ji bo berçewendiyek xerab tevahiya xaniyan hildiweşînin tiştî ku divê nekin hîn dikin. Lê her çend Încîl me hîn dike ku demek heye ku divê ew xwe ji bêbawerên ku dêrê xirab dikin veqetînin. Em tu carî sempatî û xema xwe ji bo kesên ku Cesûsa Mesîh nas nakin winda nekin. Em vê prensîpê carek din dubare dikin û li ser difikirin. Bila em tu carî berjewendî û xema xwe ya nebaweran winda nekin.